Dema xweş temaşevanê hêja û dîsa em ê bernameyan ji we re çêkin bi rastî û ew tiştek ji we re bêjim ez ber nexweşiyê û hinek pirsgirêkê şexsî û demekê dirêj min nekarî ez bernamem çêkim û leborîna xwe ji we dixwazim û ne destê min de bû û belê dîsa em îro îro bernameyekê û ji we re çêkin mêvanê min tune û em ê dîsa bernameya vê em ê dîsa gel mêvanan û bernameya ji we re çêkin. Belê îro bernameya me û analîzkirina û mijarên û rojane de û ez ê li ser demokratîk întegrasyon çi ye û rewşa dawî ya Kurdistanê lîstikên nû li ser Kurdan û Bakura Kurdistanê û giştî Kurdistanê tên lîstin çi ne ez ê te re ez ê we re pêşkêş bikim. Berê ez dest pê bernameya xwe bikim ez bi rastî û ez dixwazim nûçeyekê û pir û nebaş em pir xemgîn bûn ez wera bêjim Mehdî Zana duh kûça dabî kir. Belê. Serê gelê Kurd sabitin û Xebatkarekê û xizmetkarekê û bo doza Kurdistanê dixebitî bi rastî Mehdî Zana hem siyasetmedar hem jî nivîskar bû. Ew wiha sohbet sohbetekê û pir baş jî dikir, xwedî hestekê mîzahê jî û pir baş bû. Bi salan bi nexweşiyekê ku ji girtîgehê de girtibû re bi rê tekuşiya û pir zehmetî kêşa. û belkî bis ez bêjim sih sal zêde bû nexweş bû. Ji ber rûmetê û jê re digotin û xalê Mehdî digotin. Nedigotin Mehdî zano, gotin xalê Mehdî. Ez di sala 1991 û di zîndana Diyarbekirê, zîndana Amedê û bi hücreya jimara 35 de cem xalê Mehdî zana bû. Apê Mehdî an jî xalê Mehdî gelek tişt ji min re got. Me pir sohbet dikir, çend mehane mane gel hew. Me gelek axivî ji ber ku bi endamê PKK'ê re bi rehew nedikir û niqaşê wan jî gel wan hebû. Ji ber ku wê demê 1991 û PKK û digot hikûmeta Behdînan Botan û diyê jî kê agahî da gote ku em bêjin herêma Cizîrê ku ser xwe bidin û hendekan biçêkin û em ê Kurdistanê xilas kin. Bi rastî me heme jî dizanî ew hinga jî kê çan weka şerê xendeqê ew jî kê provokasyonek bî wekî gelê Kurd bi destê dijmin da bête kuştin. Mehdî Zana û ez jî gel wan diaxivîm Mehdî Zana bi li rastî rast digote peykeliyan digot ew provokasyon e gelê Kurd hîn dixin destê dijmin da û wan bidin kuştin. Bi kî guhdarî dikir? Xortê 15 salê, xortê 20 salê û bi rastî û serê wan jî û û hatibû şiştin nedikarîn tiştekî bikin. Îca digotine û digotine û wan xortan digotin Mehdî Zana digot salan hepsa Amedê rûniştiye digot psikolojiya wê ne baş e digot serê xwe xwariye digote û digotine wan wisa îkna dikirin ewan jî bawer dikirin yanî min seh dikir. Tiştekê pir bêrûmet bû. Pir tiştekê çiqa hemû tiştan direw û provokasyonan her tişt û bi rastî û her rê û ewan pê tînandin. Endamê rêxistinê bi zîndanê di Amedê jî kir û bi rastî û yê rêxistinê dîn jî nemabûn em tenê bûn em pir gelê em dixavin. Min ji ezmûnên li gelek tişt û bi rastî û fêm bû wê gelek tişt li serdema xwe de yê berê de 1960 de heta hinga ka çi bûye û ji me re digotin min pir feyde lê girt. Bi rastî rojek vê ez ê wan binivîsim. Me di salan 1900 û 2000 de sala 2000 de panelek hebû Zurichê bi carekî me hew dît û paşê êdî me hew nedît ji ber ku ew Swedê bû paşê çû Kurdistanê dihat me hew nedî belê. Ez bi rêzdarî bi tekoşîna berxwedana wê û serê xwe ditewînim bi rastî. Xalê Mehdî û her tim di dilê gelê Kurd de dê bijî. Sersaxî ji bo gelê Kurd, ji bo malbata wê jî dixwazim. Em bêjin oxir be xalê Mehdî, bila rihê te şad be. Belê temaşevanê hêja em niha werin û bi ser bernameya xwe. Bernameya me me çand gotî û demokratîk û entegrasyon ka çi ye, ew çi dibêjin, çi çi serê çi belan serê Kurd da û çêdikin em ser vê baqin. Di îdeolojiya fermî ya dewleta kolonyalîst ya Tirk de siyaseta hemberê Kurdan bi tenê tepeserkirina daxwazên siyasî we sînordar bû, bi peymana Lozanê bi 24ê Tîrmeha 1923 an de hebûna Kurdan wekî neteweyekî cuda hate înkarkirin, piştê vê yekê hewl Hate dayîn ku ziman, dîrok, erdnîgarî û hebûna çandî ya kurdî her wêre de û hate înkarkirin, hate jibêrîn û cihêra dewleta Tirk de. Wekî ku em dibêjin ew siyaseta serdestiya kolonyalîst li ser Kurdistanê û hem ji hêla leşkerî we siyasî domandin. Yani hem leşkerî hem siyasî didomandin. Û bi polîtîkaya qanûnî û perwerdeyî û bicihbûn çandî nûfusa her warê de domandin. Li vir hestên dijî Kurdan bingeha îdeolojîk a dewleta kolonyal pêk anî. Ew siyaseta ku înkarkirina hebûna neteweyî ya Kurdan, qedexekirina ziman û berdewamiya dewleta wan perçekirî rewa dike, îro jî bi rastî her warê de berdewam dike. Îro berdewamiya hema hema siyaseta tirkkirin a ku bin paradîgmaya Ocalan we hatiye pêşxistin, pîvan û formekê nû bi dest xistiye. Bi ew projeya armanc dike ku pêwejiya tirkkirin bi rêya entegrasyona demokratîk ango asîmîlasyona bi dilxwazî ya Kurdan temam bike. Yanî êdî dixwazin rêya Ocalan de Kurdan îkna bikin, Kurd bêjin belê em ê êdî asîmîle bibin, bibin Tirk û ser rêya dinyayê em xilas bin. Riha de jî hîn dibînin ka Ocalan 27ê Şibata 2024 an de ka çi dibêjitin bi rastî em dibêjin neteweke cuda, dewlet, federasyon, otonomî û çareseriya çandî yên cuda nikarin bibin bersîv ji bo sosyolojiya dîrokî civakî. Ê werin kanê me em ê çi bikin ka çi belan bi serê Kurdan diwekin. Belê projeya nû ji hêla dewleta dewlet û biriya Ocalan hatiye bicîhanin bi rastiyê di berdewamiya siyaseta ku piştê peymana Lozanê hatiye danîn ê di nav plana em bêjin îslaha ya rojhilat a 1925 an de rêziknameya surgûnkirinê yên 1927 an dîsa qanûna bicihkirinê ya 1934 an û qanûnên taybet ên derbarê Dêrsimê û ji hemû Kurdistanê Bakurê Kurdistanê bû. Ew siyaset amûrên bingehên ên rêveberiyên kolonyal ên klasîk in. Veguranînên neteweyê kolonyankirî ji bo kêmneteweyek wan welatê xwe de perçekirina bîra wê ya netewî û asîmîlasyona wê bi nav çanda netewî serdest e. Em bêjin siyaseta komkujî, surgînkirî û asîmîlasyona ji hêla bindoza fermî ku ji hêla dewletê bi nav neteweya Kurd hatî afirandin yan jî hatî çêkirin tê bicihanin. Bi wê avayê siyaseta kolonyal ne tenê bi rêya zordariyê de rasterast û dewleta kolonyal lê heman demê de jî. Rêberî û siyasetekê navberkar a ku di nav neteweya kolonyalkirî hatî hilberandin jî tê meşandin. Siyaseta dijî kurdîzmê ya kurdî êdî ji aliyê dewletê ve dîrekt aliyê dewletê ve jî kê dîrekt aliyê dewletê nayê meşandin. Ji aliyê hêzên xayîn ve tê meşandin ku li ser kurdan tê ferzkirin. Bi awayî bi wê awayê kurd bi nakokiyên navxweyî we mijûl bin. Kurd yanî xwe we mijûl bin ew yek bihêle ku dewleta kolonyal dewleta û Tirk ya dagirker rehetî nefes bigire û polîtîkaya xwe bi cih bîne. Kurd jî kê wê demê tiştekê dest naxe. Belê bi rastî min biçe ez çûme biçe dîroka Kurdistanê lê heta min dîroka Kurdistanê jî bi rastî mirov biçekê rewa neke bes neke mirov nikare bête îro jî kî. Dîsa pêşî di sala 1925 heta sala 1940 serdemekê bi navê Qanûna Cezayê hebû ku armanc dikir ku tekoşîna Kurdan bi tundî û komkujiyan tepeser bike. Bitirsîne û ceza bike. Piştê salên 1940 de piştê wê yekê qonaxa tedîp hat ku tê wateyekî dîsîplîn, bindestî û asîmîlasyonê. Ew qonax bi bi sala 1970an ku ji ber ku pêşketina tekoşîna Kurdistanê demekê kurt hate qurtkirin. Hate sekinandin, lê belê dewletê bi sedemê de tedbîrên nû girt, gihişt armanca xwe ya davîn û jêholkirina hebûna netewî ya Kurd rê bi Kurdan ji siyasetê girt, hinek asîmîle kirin û nav nifûsa Tirkiyeyê de ji hilweşandin. Ew êdî pişta Tirkiyeyê girtin. Ji ber vê yekê Ocalan bi daxuyaniya xwe ya 27 Nîsan Şubata 2025 an de pratîkên dewletê wekî serxwebûn, otonomî ne hê çand gotiye heta zimanê wan Kurdî jî ne hewce ye. Formûle kir bi avayî girîngiya wê serdemê ji bo dewleta kolonyalîst destnîşan kir. Piştê sala 1970an de ji bo kontrolkirina tevkişîna netewî ya Kurd ku ji pêşketinê de bû, dewleta Tirkiyeyê rêxistinê xwe yê Kurdî ava kir ku dijî hemû tevgerên Kurd şer da destpêkirin. Piştê piştra piştê darbeya 1980an de qanûna hejmar ez bêjim ez qanûna hejmar 2932 navê wê qanûnê bû bi eşkere bikaranîna zimanê Kurdî bi seranserê civakê sûc kir. Ji sala 1984 an heta niha wextê dewlet PKK dest bi şerê kir heta niha dewlet û PKK şerekê kêm şîdet Ew Tirkan jî gotin, generalê Tirkan bi xwe jî gotin ku em PKK ku em şerekê û em şerekê hew em haj hew hene yanî ha haj hew hene ku em didomînin yanî. Ne şerekê dijî dewletê ye. Şerekê kêmşîdet dane destpêkirin bi hezaran xort û keçên Kurdan heta hatin hatine kuştine, ji hezaran gund şewitandine bi rêya sîstema damezrandina her cure madeyên hişber bêexlaqî li Bakûra Kurdistanê belav kirine û gelê Kurd westandine. Îro îlana xayîniyê ji aliyê dewlet Tirk û Ocalan di 27 Şubatê pêşkêşî Kurdan hatiye kirin û hin derdorê Kurd hin jî wê fam nakin û ew ê qebûl dikin û piştgirî didin wan. Mirov bi rastî matmayî dimînetin. Belê hindek bi rastî nizanin lê hindek jî kê dizanin wê dizanin wê dikin. Zanatî wê dikin. Îdeolojiya fermî ya dijî Kurd û dewleta Tirk di sala 1923an de ji bi komarê de li ser. li ser nebûna Kurdan hat damezrandin bi rêya pergela perwerdeyî ya li dibistanan, saziyan, siyasî û çandî, leşkerî, hiqûq û akademiyê bi medyaya bandorek kûr kûr rastî bi li ser gelê Tirk jî kir kiriye. Ew bandor sedemek û çepkirinê Tirk hin jî xwe ji Kemalîzmê rizgar nekirine, hey niha jî xwe Kemalîst dibînin. Belê, bi gotinek din dijminatiya Kurdan bi nav gelê Tirk de hatiye çandin. Bandora dijminatiya Kurdan bi nav çepkirên Tirk de ji bi rêya Ocalan gihîştiyeke astekê mezintir. Niha çepkê çepê Tirkan jî alîkariya wan dikin ji alîkariya Ocalan û PKK dikin ji ber ku dizanin kî ew karê Kemalîstê ye karê dewleta Tirk e çi zarar ji wan re nayêtin heta kar heta dawiyê jî kê alîkariya wan jî bikin. Em nikarin polîtîka kolonyal a dewletê ji dijî dijminatiya gelê Kurd hemberê Kurdan weqetînin. Dijminatiya wiha ya li gelê Tirk ji hemberê ziman û çanda Tirkî kûrahiya wê siyaseta dewletê nîşan dide. Di encama wê siyaseta kûr hin Kurd asîmîle bûne tewrî aliyê dewletê bûne. Dijminatiya dewletê ji hemberê Kurdan hewldanekê bû ji bo astengkirina perwerde û asîmîlasyona wan heta li derveyî sinûrên xwe jî li dijî damezrandina Kurdistana Sûr, li dijî Radyoya Kurdî ya Qahîrê, Radyoya Kurdî ya Êrîvanê ya Bexdayê bertek nîşan dan û bandor li ser girtina hin jî wan kirin, ji hinde jî kê bi rastî dane girtin. û ji ber ku Kurdistana Sûr dane halveşandin ew rica dewleta Sovyetê kirin û hinde radonê dijî ki bi rastî hatine hatine girtin lê hinde jî nehatine girtin. Bi kerûk jî ser wan hene bi rastî ser Misilê û Abdulselam ka çi gotiye ji wara Kurd hîn hemî jî wê dizanin. Daxwaza rakirina mafên çandiyên ji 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 ku ji Kurdan re ji welatên Fransayê bigire heta Japonyayê hatiye dayîn ji wan xwestine ku ji Înstîtuyê Kurdî û xwestine ku qursê Kurdî bigirin. Bi salan dawiyê de siyasetmedarê siyasetmedarekê Tirk got heta heta eger dewleta Kurdî ji Arjan Arjantînê jî were damezrandin em ê mudaxale bikin, mêze bikin. Kurd nikarin Arjantînê jê dewletekê çekin. Kurd nikare heyvê heyvê esmanan dewletê çekin, Tirk dijminatiya wan in. Êca îro Ocalan û dewlet rabûne Tirkan me re şirîn dene nîşa me û dibine û dostê me em ê bine birayê hew û te ra bêjim û armanc cida ye armanc dijminatiya Kurdan e armanc Kurdan mafê Kurdan e Kurdan ser vê dinyayê rakin. Divê Kurd bi rastî wê bizanin û eqlê xwe berhevê serê xwe bikin û dew jî PKK û dewletê û Ocalan hemiya berdin. Werne ser rêya heq. Rêya heq çi ye? Rêya heq serxebûna Kurdistanê ye. Rêya heq rêya netewî ye. Bi salan dawiye ça min gotî siyasetmedê Kurd ew got mêze bike. Müdaxale bike. Niha Kurd dê çiqas baweriya xwe gotinên Serokê MHP Dewlet Bahçelî an jî Serokkomarê Tirkiyê Erdogan an jî taşeronê wan Ocalan bînin bi rastî. Demek hîn di wê hîn wê hîn wê bêjin hîn wê bifikirin. Ka hîn de çand baweriya xwe bibînin. Di polîtîkaya an jî îdeolojiya dijî Kurd a dewleta Tirkiyê Çi guheriye ku ji ji Kurd bibe sedemekê pêşketinekê îro? Çi bû? Çi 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 guheriye? Bû Kurdan çi guheriye? Tiştek ne. Tiştek neguheriye. Tiştên ku PKK Ocalan îro pêşkêşî dikin û diparêzin ne bi berjewandiya Kurdan e. Berjewandiya û xizmeta dewleta Tirk. Berjewandiya xizmeta dewleta Ereb û Faris û Tirk e. Mêze bikim şopînerekê yanî mirîdekê Ocalan ku min wan rojan heftiyê pişkan he min vê re niqaş kir, niqaşekê germ kir. Ji min re çi got? Her tiştê ku awayekê neyînî li ser Ocalan gotin direve û propaganda dewleta Kemalîst e. Mêze bikim bêjin dewleta Kemalîst ez matmayî mam. Ez matmayî mam. Demekî çiqas ew xapandine ya û hey dew serokê wê bêje ez Kemalîstê mezin im. Ew dibêjitin hûn bi wariya Kemalîsta dikin hûn davêjin serokê me. Ew dîsa digot ku hûn nûçeyên ku ji çapemeniya dewleta Kemalîst ve hatine weşandin hûn diparêzin gote min. Ez wê gotinê ku çawa gelê Kurd hatine xapandin bi rastî çim were ez matmayî mam. Min tevlî niqaş davî kir ji baweriya niqaşê bêtirk min got ew windakirina demê ye ez ez nikarim gel wê biaxivim. Serê wê mejiyê wê hatiye şiştin. Ez bi rastî heftiyekê heftiyekê min xwe re niqaş kir ya min got ewa çi ye em ê çan wan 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 Kurdan bînin rê em ê çan wan re bêjin. Mejî hatiye şiştin. Çand îşên mejî dişit eynî pekê jî mejî wan hatiye şiştin. Ew zilam ji spî re dibêje reş. Ka tu çawa îkna bikî? Lê belê min dît ku bandorekê li ser jagirtên û mirîdên PKK ka çawa dijwar e min dît. Lê dîsa ji öz dîsa ça min got Özalan got ez Kemalîstê herî mezin im. Ew zilam ji berê ku hezaran hezaran Kurd kuşt PKK û PKK de kuşt ta Kemalîst tawanbar kir ku hîn Kemalîst in dane kuştin. Got Dêrsimî hema Kemalîst in Dêrsimî da kuştin. Ew êdî hemû got Kemalîst in dane kuştin daviyê got ez Kemalîstê mezin im. Şopînerê mirîdê ji hin mirovan bi Kemalîza tawanbar dikin. Ew reşeke tirsnak e ji bo gelê Kurd. Rewşenbîr û siyasetmedarê Kurd divê Kurdan ji wê siyaseta tirsnak û şiştina mejî de akate çawa xilas kin divê ser wê bifikirin. Alternatîf ça me gotî alternatîf em ê çêkin lê ew alternatîfeke çawa em ê em ê çawa bigihine wê wê astekî wan îkna bikin. PKK bi di manîpulakirin direvan û xebatên bandor ji îndodoktrîna bingeha xwe ya da pir xurt e bi rastî. Me hepsê de dît, me her derê dît. Bi rastî endamê xwe û em bêjin gelê Kurd yê destê wan bikewtin ha kî derê be. Wisa îkna dikin ser wan û ser wan û em bêjin perwerde dike serê wan diçûn. Hepsê de her rû çend saetan perwerdeyî heye. Pirtûkê Öcalan wara dixwînin. Öcalan ka çi gotiye, çand mahr kuştiye, çand kiriye, kî derê xebitiye, çand serxebûn dixwazitin wan wan re dibêje ew jî bawer dikin. Bi rastî em rêxistinê Kurd wi mili de wi mili de em zeyîf in. Me nekare em wê bikin. Niha jî em zeyîf in. Niha jî em nikarin şûngûra PKK. Niha jî PKK wê xayintiya xwe de dîsa wan îkna diketin. Ji wan re dibêjitin. Her derê wan re dibêjitin. Meşan dikin û pirtûkan dene wan. Wan re dibêjin her derê bêjin televîzyonan, melevîzyonan ew ADF'yê de û em bêjin Mezopotamya Ajansê de û her derê wan direwan dikin. Em nikarin wan bikin. Televîzyonê me hene lê em nagehine hêj gelê xwe. Hêj em nikarin gelê xwe bikin. Çima dewlet hevdîtina bi Öcalan û û partiya demê bi rêya vîdeoya rêya giştî eşkere nake? Çima? Öcalan tiştekê deşte wan heke pir bertek hebit roja dî inkar dike wê me me dî di heftî bişkane he ka çi gotibû. Bêje em ê bine mehpelî em ê hindim wekî mehpey bine û alîkarê wê dewletê. Roja dî inkar kir got min negotiye. Lê heke rêya vîdeoyê de çêbit nikar wê inkar bike. Ê dewlet eqil e. Dewlet jî Öcalan jî eqil in. Wê nakin. Ji ber ku Kurd dê bibînin ku ka serok ka çanî ye, ka pekiye çanî ye. Ka çi bêexlaqiyê dikin dê wan bibînin. Ji ber wê yekê nakin. Ji ber wê yekê ew dixwazin hêdî hêdî gaw bi gaw gelê Kurd gotin Öcalan we bixapînin û îkna bikin. Kurd bi gotinên Öcalan we dihesibînin. Di nivîsînên ku Gaşû li civîna duduyê tebaxa ku ya Öcalan û Partiya Demê re çêkiribû ew li derevekê ew derekê dibêje ger em li ser nekewe ger ew bêje projeya me ser nekewe bêje stratejiya me ya cuda û bikeve marêvetê stratejiya me ya cuda bêje ew ye. Em 50 sala bêje şer dikin bila em bibêjin ku em kar nakin ew gelek kes dibêje ku me apo xapanê xise xewê da yên ku ew dibêjin û demek dirêj derve bihêlin ew darbeyekê mezin bêje dewletê dixin. Yani dewleta Tirk dixe bêje lê wê nebêjin. Bêje stratejiya min heye ez ê rola xwe heta dûrêj heta gûrê de jî bilêzim. Heta gûrê de temaşevanê hêja mêze bikin. Dewletê avayekê wisa çêkiriye ku heta piştê mirina Ocalan jî ew li ser Kurdan belayek be. Ango piştê mirina wê jî Kurd wê belayê xilas nabin. Xilasbûna wan tune. Mêze bikin. Çêrûkek heye li gundekê xwedî erdek em bêjin axayekê dewlemend û tevahî û jiyana xwe zulm zordarî gundiyan kiriye. Dema ku ew pîr bûye û nexweş bûye ber mirinê bûye û gazî hemû gundiyan kiye û gazî meclisa xwe kiye gotiye werine meclisa me û ji wan re gotiye ez Ez ê bimirim, ez pîr bûm, ez ê bimirim, ez dizanim. Lê min gelek neheqî ji we kiriye, daxwaza min heye. Piştê ku ez bimirim, li meydana gund bi lingê min we min daliqînin. Bi wê rengê hînde tûla xwe min bihêlin, wekin. Berê ku berê ku bimire ji zarokê xwe re gotiye dema ku ez dema ku cenazeyê min meydana gund bialiqin ji cendermeyan re agahdar bikin bila bên. Bêjnê ewa gundiyan wiha kirine. Belê gundî ku ji wê yekê kêfxweş bûne û piştê mirina û wê û bi lingê wê ve daliqandine û meydana gundê daliqandine û Gotine me tola xwe wekir, paşê cendirme hatine û gundî hemî girtine û zîndan kirine. Tewra belê tewra piştê mirina wê jî zilam aramî nedaye gundiyan. Niha ji gûrê wegotina Öcalan re tewra piştê mirina wê jî dewlet ji cenazeyê wê jî dizî Kurdan tê bikar bîne. Ji ber ku dewlet ew nav çemberekê pkk û dem û çepkirê tirkan û û nav kurdan de kiriye pût. Rewşa kurdan pir dijwar e. Em ê çawa ji tevlihevê wê tevliheviyê û derkewin divê em serê xwe bêşînin. Em ser ser wê biçekenê. Belê bi rastî em bi ser sekê qanûna çerçeveyê ya dawiyê bisekinin. Bi rastî qanûna çerçeveyê pêwejiya Tirkiye bêteror. Belê raha çand bêje sibê em ê tevgera neteweperest MHP sütunekê bi hêza dewletê bibin. Belê hîn jî wê bixwînin temaşevanê hêja. Belê qanûna çerçeveya nû Türkiye te bê teror. Qanûn yanî qanûna pûşmaniyê ya dewletê bi deman berê di rasterast piştgirîkê kiribû lê hinekî hatiye seranserkirin ji nû ve hatiye çêkirin. 50 sal in bi sed hezaran ciwan, kal û pîr, zarok û jinê Kurd li şerê qirêj de ji hatin êra dewletê PKK we li dijî gelê Kurd ew wê şerê de hatin kuştin. Belê ew bi rastî ew ji bo serxwebûna Kurdistanê çûn zehfê wê. Rûmeta me bi wan heye. Lê bi rastî ew şerekê qirêj bû. Di dawiyê de eşkere bû ku Öcalan û zilamê dewletê ye û PKK rêxistinekê wekîl e. Tevî wan hemû mêraniyan jî rastiyê ku ji hin Kurd ji hin jî piştgiriyê didin PKK û tevahiyan xwe didin li ser û bazariyên dijî Kurdên Öcalan bi dewletê re ji bo Kurdan bi rastî ew kareset karesetekê mezin e û her dem Kurd jî dibêjin ew peymana Lozanê ya duyemîn e. Ew qanûn qanûnekê dijî Kurd ji hêla dewlet Öcalan ji navê federalizma demokratîk, dewleta demokratîk, hemû gotin demokratîk, hemû tişt tenê ji bo Tirkiyeyê lê nebû Kurdan. Demokratîk û Kurdan jî tune. Û ji dawiyê jî gotin entegrasyona demokratîk hatiye derxistin, pêwejiyeke ku armanc dike ku asîmîlekirina gelê Kurd bilêztir bike. Lê belê ew qanûn nîşan dide ku ew dewlet û ne ji bi tevgera Apoîst qet li ser anîna demokrasiyê ji bo Tirkiyeyê difikirin û mafê Kurdan nîne. Lê wê îdia dikin lê çi mafê Kurdan tê tune. Li gorî hevdîtina niha mêze bikin. Li gorî hevdîtina daxuyaniya dawiyê û dewlet Öcalan PKK bi avayekê nû cuda ji nû birêxistin bike. Bi rastî PKK xilas bike lê ti rêxistinekê nû ava bike ji ber ku ew rehetiyê nadin Kurdan ew nahêlin Kurdên neteweperest û xwe re rêxistinekê nû çêke. Dewletekê wê dizanite. Ew tê wê vateyê ku PKK wê ji were guhertin û dîsa pêşkêşî Kurdan were kirin. Dewlet û Öcalan bi ji nû ve rêxistinkirina PKK de pêşî li pêşxistina tekoşînekê netewî li Kurdistanê bigirin. Armanc ew e. Ji ber ku wan got, bêje bikin çi gotin? Eger PKK çekê xwe bidin, bidane, bila 500 endama PKK çiyayan bimînin. Wextê Öcalan hate girtin, eynî tişt gotin. Gotin got bila gerîla Bakura Kurdistanê derkeve lê 500 de bila mînin. Çima? Li ber ku dixwazin bi wan li biemilînin. Niha dîsa ew 500 wê çi bikin? Gelê dijî gelê Kurd şer bikin. Dijî Başûrê, Rojhilatê û her der û Rojavayê û Bakurê û Kurdê nû rêxistin bikin dê dijî wan şer bikin. Dewlet nahêle rehet. Bi avayekî zelal diyar e ku piştgirekî din jî heye ango dewlet û Öcalan PKK'ê hilweşînin jî lê belê di navê navê xwe yê nû ji tevgera Apoîst ji bo xizmetkirina berjewandiya Kurdan li her çar parçeyên Kurdistanê bi cih dikin. Bi gotinek din tevgera Apoîst ji bo tepserkirina her tevgera Kurd a netewî ya alternatîv ku dibe ku pêvejiyê Tirkiye bêterê da derkeve holê ji bo ji holêrêkirina destkeftinên federalizmê Başûra Kurdistanê jî pêwîst e. Li ser fermana Öcalan PKK xwe fes kir û avayekê sembolîk çekên xwe şewitandin. Lê belê çek bi rastî nehatin radestandin. Li şûna wê de ew wekî tevgera Apoîst ji nû ve hate rêxistin kirin û axên dagirkirî yê Başûra Kurdistanê radestî artêşa Tirkiyeyê kir. Va artêşa û şara kir. Şara û Tirkiye. Vateya vekişina hêzên xwe yê sinûrên Rojhilat û Başûra Kurdistanê ew e ku her tevgerekê netewî ji Rojhilat Rojhilata Kurdistanê pêş bikewe wekî Rojava were tepserkirin û dewletê re were entegrasyokirin ji dawiyê de erîşê Başûra Kurdistanê bike û federasyon ji hewlê rake. Dewleta Tirkiyeyê bi siyaseta xwe ji hemberê Kurdan wekî berê didomîne. Tiştek degiş nebiye. Qanûna çerçeweya ku ji hêla sêgûşeya Bahçelî û Erdogan Öcalan we hatiye amadekirin ku maf ku tu maf an parastina yasayî ji Kurdan re pêşkêş nake. Berevajî wê ew kiryarek nû. Ya manevraya siyasî ya ji armanca dike ki binesaziyeke yasayî biafirîne çêke da ku siyaseta kolonyal ku bi sedsala berdewam dike bidomîne û sal sal dî jî bidomîne. Lê kîjan deverên cîhanê piştgirekê netewî bi qanûnê ku ji hêla dewletê dewletê bi xwe hatiye amadekirin hatiye çareserkirin. Kî derê heye? Bê mase, bê kurd tu derê neçibî. Tu nê Kurdistanê. Ew çêdibite. Nûnerên Kurd li ser maseyê danûstandinê ya ku ji hêla dewletê we hatiye danîn amade nînin. Çavderên navnetewî amade nînin yanî çavderên sêyemîn, nûnerê sêyemîn ê dewleta sêyemîn tune. Ger em dixwazin Kurd û Tirk bi hev bînin, divê pêşî pirsgirêka netewî ya Kurd çareser bikin. Wekî dîn tu pirsgirêkên Kurd û bi qanûnên ku ji hêla saziyên dewletê û xayînên Kurd hatine amadekirin çareser nabin. Rola Ocalan û tevgera Apoîstan di wê qanûnê di qanûnê de jî rola Giyapaxa, Hesen Xêrî û û yên din ji peymana Lozanê 1923 de hatiye xapandin jî xurabtir e. Ji ber ku wan di pêvejiyê de peymana Lozanê ew hatin xapandin. Paşê poşman jî bûn. Lê Ocalan û tevgera Apoîst bi zanatî wê dike. Heta niha 150,000 Kurd hatiye kuştin. Dawiyê çi destê Kurdan ket çi tişt neket. Berevindirina Ocalan bi rastî niha behsê wêca Ocalan Mandela dikin, mêze mêze bikin. Niyetin Ocalan Mandela bînin ber hew û ew bêjin ew mîna hew in. Berevendibirina Ocalan Mandela şaşiyekê mezin e. Mandela sih salan bi giravekê hate tecrîdkirin. Îşkence lê hat kirin. Ji aliyê dewleta nijadperest ya Afrîkayê we û hate neçarkirin ku bi salan li wê bixebite. Mandela qet ji kiryarên xwe poşman nebû. Ew qet nebû sixûr û heta daviyê bi doza xwe jî we girêdayî ma. Lê gote wan gote rêxistina xwe ez serokî nim hîn dê xwe amade bikin. Hîn dê xwe û rêxistin bikin. Ne ez. Ewan wekî serokê xwe dîtin lê wek Öcalan nekirin, ewan ew wer nekirin. Kî ji dinyayê heke serokê destê dijminê te de bêje hey serokê min e û pê wê biçî û doza doza welatekî, doza miletekî û bidomînî. Çi derê tune. Öcalan doza xwe ku heta girtin got, wextê hate girtin got diya min Tirkiye ez amade me kê ji wê dewletê re xizmetê bikim. Mandela ew negot çi dera. Ew bû sixûr fermana kuştina bi hezar hevalên xwe da pişkê de dabû hatibû kuştin. Di heta bi sedan şorişger welatparêzê rêxistinê dîn jî da kuştin. Ji ber ku destê dewletê de û dewletê dixebitî. Em nikarin Mandela û Öcalan li vir bikin berhew. Şaşiyekê pir mezin e. Kurd nekevne wê şaşiyê de. Kirina wê yekê dê bêrêzî bi heta ji mirina Mandela bêrûmetiyek e. Divê em wê tiştê nekin. Mêze bikin. Gotin generala Tirkiyeyê gotin ku em ê û madalya û Tirkiye û em ê bidene Mandela, Mandela got na red dikim. Ji ber Kurdan got hîn kolonyalîst in red kir. Îro yê serokê dibêjin bûye kemalîst mijarê madalya xwe de sed madalya dê xwe de. Birawerderina qanûna û qanûna çerçeweya Ev ji qanûna çarçeweya îro Öcalan Tirkiyeyê de înan ne bi mînaka Îra yan Îrlandayê artêşa rizgariya Îrlandayê mû hew bibînin xeletî ye. Ew wê jî dibînin yan jî baskê. Îrlanda zimanê wan hebû, nîvdewletî bûn, her tiştê wan hebû, ewan serxebûn dixwestin. Îrayê serxebûn dixwest. Dîsa jî Îra daviyê mize bikin. Îrlanda ew şaşiyekê mezin e. Bi salan salê 1990 da dema ku eşkere bû ku ji operasyonên leşkerî nikarin piştgirekê çareser bikin, hikûmeta Brîtanyayê bi Sinn Fein baskê siyasî yê Îra re dest pê danûstandinê weşatî kir. Teslîmbûna wê şert û mercan nehat ferzkirin. Îra jî ew qebûl nekir. Di sala 1994 an de Îra agirbest yêkalê ragihand lê belê dewleta Tirk piştgireka wê yekê piştgireka Kurd lê wekî Tirkiyeya bi teror bi nav kir teslîmbûna wan şert û mercan xwest. Mêze bikin wan çekê xwe jî nedan. Îrayê çekê xwe îmha kir. Lê PKK dibêje em ê çekê xwe bidine teslîmê dewleta Tirk bikin. Peymana dehê Nîsana 1998 de em bijin peymana Belstarê em bijin îniya pîroz dibûnê gehişt lotkeyê ew yek ew tişt dihemîna ne merkezkirin. Li Îrlandayê Bakur beşdariya hewbeş û katolîk û protestanan parlamentekî hikûmeta herêmî hat damezrandin ew dest xistin. Xwerewerberdanî netewî em em bêjin mafê piranî gelê Îrlandayê Bakur ji bo tevilbûna Komara Îrlandayê jî bi referandûmê jî kê dikarîn wê ew hate garantîkirin. Îrlandayê hebûna xwe ya leşkerî wê herêmê jî kêr kir, kêm kir. Û girtî jî girtiyê wan jî hemû serbest berda. Lê Tirkiyeyê hebûna xwe ji leşkerî Kurdistanê kêm nekir, berewajî li zêde diket. Girtiyê PKK jî careyekê qanûnekê tûbekirin yanê yanê pûşmaniyê sûd wedigirin wisa diberde dibêje hîndê pûşman bin hîndê bêjin me tûbe kir wisa dê berdin. Şert we berdin tiştekê bikin dê wan bigirin. Ew tê wateyê ku ku ew qebûl dikin ku ew terorîst in. Kî bişe dewleta Tirk ez wê qanûnê qebûl dikim, terorîstbîna xwe qebûl dike bêje ez terorîstê Kurd im, qanûna min bêxe, cezayê min bêxe. Ka kî Kurd wê bike yaw? Yanî ewa bêrûmetî ye, divê Kurd wê min nebikin. Bi rastî rûmet bêrûmetî ye. Lê belê Komara Tirkiyeyê dijî Kurd û teror kiriye ku Kurd dewleta Tirk dijî Kurdan teror kiriye terorîstê mezin dewleta Tirk e ne Kurd in. Ewan Kurd kuştine. Ew divê welatê me berdin. Belkî bêze bikin sekreterê Öcalan Weysî Aktaş û wê daviyê dibêje ku dibêje bi rastî bi nav dewletê de fraksyonek hebû ku dixwest wê yekê bide destpêkirin mînakî bi sala 2023an de û cihê birêz Öcalan hate guhertin û deya wê hate guhertin ew yek cihekê ji bo cihekê din hate veguhestin wê demê wê got yani ewan gotin ku cihê Mandela jî dest pê kirine hate guhertin. Mandela kî derê wilo ew kî derê yaw û çam te berhew. Ma pevejiyekê wisa dest pê dike bêjim ma pêvejiyekê wisa dest pê diketin. Ma wisa fikirî dibêje. Ma tiştek wisa dest pê dike. Bi rastî bi paşê fêrm û fraksiyonê bi nav dewletê de dixwestin ku civînekê wisa bide destpêkirin wê jî dibêjin. Dawiyê çi dibêje mêze bike. Weysî Aktaş dibêje Îsraîl ji bo parastina hebûna xwe ji Rojhilata Navîn de hewceyekê Kurdis Îsraîl yani digot Îsraîl ji bo parastina hebûna xwe ji Rojhilata Navîn de hewceyekê Kurdistanê hebû. Öcalan ew red kir. Mêze bikin Başûra Rojhilat me dît ka çi kirin. Ew ekî gelê şert kirin hezar Kurd li wê Kobaniyê şehîd ketin mirin û çûn radestî we bikin. 120,000 artêşa xwe heme tasfiye kirin çû û bû Şamê bûne. Bin xizmeta şara da ya îşî çê berê da. Ewa ka tişt a kurd hatiye wê berê. Wê roje yeke PKK li min re got, got çima zanî çima Öcalan red kir. Got ji ber ku İsraîlê got heke hîn dewleta Kurdan çeke hîn bin bin yara min dabûn. Emrê min dabûn. Min gote tiştek nabit. Min gote jahriya cihûyan şerbeta Tirkan çêtir e. Em ê bila İsraîlê ne bila 20 İsraîl çêbin. Wija wisa wan de ne bawer kirin. PKK li ser Kurdan her çar parçeyê Kurdistanê belewekê xizmeta berjewendiya dewleta kolonyal dike ji îro dixwaze piştgirekê hin mezintir çê bike. Lê berê ew nêzîkî daviya daviya jiyana wê ye heke Kurd îkna bibin tê dawî bibe. Heke Kurd îkna bibin PKK tê xwe biguherîne û carek dî bite berê serê Kurdan. Bi navê PKK li Bakûra Kurdistanê tevkişîna neteweyî de bi davî kir ku heta daviya xwe bi rastî yek santîm axa Kurdistanê PKK xilas nekiriye. Lê çûye Bakûra, çûye çû başûra Rojhilat, çû başûrê li wê gaw bi gaw gel dewleta Tirk dixwazin federasyonê rakin, dewleta Tirk ser rûyê dinyayê rakin. Li Rojavayê bi riya YPG'ê de tevkişîna netewî tasfiye kirin û rejîma serjêkirin ew wekî seran şerê dikin îşî Kurd kirin alîkarê wan. Bi Rojava bi hezaran Kurd şehîd bûn ji hemû destkeftiyên ji hatine destxistin hatin jibîrin. Ew tenê dixwazin ku zimanê Kurdî ji aliyê hikûmeta şerîetê ji fermî were naskirin, lê hikûmeta Şamê qebûl kiriye ku heftiyê çar saetan Kurdî dibistanê bite perwerdeyî. Mêze bikin ka hatine çi milê. Ka amade. Kurd bi tayînkirina çend walî û rêveberên navçeyê ji Rojavayê destpêkirinê giring Ew çi karê çi berjewendiya Kurdan nîne. General Mazlûm bû şewirmendiyê serokê DAIŞ'ê şera. Ew pêşketin ji bo Kurdan darbeyekê mezin e. Bi di notên hewpeymaniyê yên ji hêla rastî ve hatiye weşandin wan rojan Öcalan dibêje min Gazî Mazlûm kir wî guh da min. PKK çiqa biborin temaşan bêje. Çiqa înkar bike çî destê Öcalan dekê PKK ew ew hate xirab kirin. Ew nedixwestin. Wekî ku ji em ji wê yekê bibînin ki eşkere dibe ku PKK ne PKK ne partiya dem ne qandîl îradeyekê serbixwe nînin. Ew hemî di fermana Öcalan de diparêzin bi fermana wê de fermana dewlet de. Ji ber ku Mazlûm guh da û Mazlûm Abdî guh da Öcalan ji xwe ji qesra Şamê daviya artêşa Kubanê ragihand xulas kir û berxwedana Kubanê jî hate binpêkirin. Hewldanê PKK'ê ji kolandina tunelan avakirinê kampanê Suleymanî Helebçeyê erîşekê hêzên kolonyalîst dijî dijî hem Rojhilat Rojhilata Kurdistanê hem jî Başûra Kurdistanê ye. Ji ber ku Rojhilata Kurdistanê dixwazin rêya peşaqê de tekuşîne tasfiye bikin. Bize bikin Rêber Advar ji ew jî ki endamekê pajaqê got Pajak partiyekê siyasî û serbixwe ye ya Kurd e ku ku rojhilata Îranê dixebite, hilweşandinan pkk KCK têkiliyên rasterast bi PJK la tune bêje yanî ew xilas bin jî em bêjin xwe xilas nakin. Lê belê paşê dibêje ji aliyê nêrînê cîhanê û felsefeya têkoşînê we Pajak baweriya xwe re raman û nexşeriya Rêber Apo tîne. Wextê bîne tê xeberê wê bikin. Çan wekê mazlûm wextê bêşta wan xilas bikin herinin bin û dewleta Îranê û jiyana xwe berdewam bikin tê wê bikin. Silahê xwe jî çekê xwe danin wê bikin. Ew nerîna li ser pejakê tê wê wateyekê ew ew tê wateyê ji holkirina partiyên Kurdî mîna ku ji başûr rojava ye. Başûr Rojavayê Kurdistanê bê em bêjin yanê Rojava û di daviyê de xurtkirina serdestiya dewleta Îranê Rojhilata Kurdistanê eynî mînakî tê wê bikin. Meze bike Mîthat Sancar hefteyê bişkan ha çi bû? Parlamentiya parlamentera Rihayê ser rê û ser em bêjin û riya Kurdan re çûye parlamentoya û Tirkiyê ser newê Kurdan diaxive mirovekê bêrûmet e jî kê. Hêzên Sûriyeyê Demokratîk bêje erka xwe ya dawî kiriye kî pêşketinê li herêmê nikarin ji ji pêvejiyê bi Tirkiyeyê serbixwe werin nirxandin. Yanî bêjin ew li wê jî kê li wê kê gel Tirkiyê bête nirxandin. Em nikarin cida bikin. Em nikarin vê cida bikin. Û got ku pêvejiyek bi vê rengê dikarin li Îranê jî çêbin. Yani Îranê jî wekî Rojavayê bête çêkirin. Ji ber ku ew pêvejiyek Öcalan û dewleta Tirkiyeyê ne. Ew wekî dijminên navxweyî erkên xwe yê xayîn pêk tînin ku ji tekoşîna serxwebûna li ser her çar beşên Kurdistanê bi dawî bikin. Tirkiye ji bo dijminatiya xwe ya dîrokî dewleta Îranê we dixebite ku ji Kurd tu statuyan dest nexit. Wextê Kurd wextê Kurd bête ser masê ser siyaseta wan ew dibine birayê hew. Lê weydî Îran Tirkiye wextê Osmaniyan da pêşa Osmaniyan da dijminê hew yê dîrokî ne. Dîsa ketina pkk ji bo Başûra Kurdistanê dagirkirina bi sedan gundan koçberkirina gundiyan Kurd pêvejiyekê ji hevkariya dewleta Tirk ve hat gelhew xebitîn. Armanca serekê ji hole rakirina Federasyona Kurdistanê bû. Hê niha jî wê dikin. Lê pkk ji li Bakûra Kurdistanê santîmek yek santîm axa Kurdistanê azad nekiriye. Wekî te santîme azad nekiye çi karê te başûra Kurdistanê heye ya? Tu çima Kurdan, xortê Kurdan, keçê Kurdan dibî çiyay seba Tirkiyeyê tu deyî kuştin ya? Çi heqê te heye ya? Li li başûra Kurdistanê bi Tirkiyeyê re dixebitin ku û federasyonê hilweşînin. Qarayilan bi daxuyaniya xwe ya daviye derbarê qanûna çerçeveyê de got, mêze bikin. Di qanûnê de peyva Kurd tune ye. Belê rast e. Qanûna çerçeveyê de peyva Kurd tune rast e. Behsa demokrasiyê jî nayê kirin. Em ew dibêje ku ew nêzîkatiya teng ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd a nêzîkê 100 salê têrê nake dibêje. Qarayilan diyar kir ku armanca pkk ew e ku bibe beşek ji Komara Demokratîk û divê aşitiyeke mayînde were destxistin. Komara Demokratîk kîşke Kurd na Komara Demokratîk ya Tirkiyê divê aştiyeke mayînde were bidestxistin. Mêje bike dîsa dibêje her gava ku dewleta Tirkiyeyê bi Kurdan re tifaqek çêkiriye ew pêş ketiye û xurtir bûye. Qarayilan dibêje ku em ê dewleta Tirkiye dagirker we tifaqê bikin û dewleta Tirk xurtir bibe. Li vir em dibêjin ku dewlet û pkk lîstikên tirsnak bi Kurdan re dilîzin dirêzin. Ji ber wê Öcalan wan jan dibêje û ja rihê Malazgirtê û rihê Çanaqqaleyê û wan tînte em zanin ke wextê Selçûqiyan da Tirkan çi dewlet çi çi mîr tiştek bû Kurdan heta roja nehêrane. Ja behsê biratiya wan diketin. Em ê bi çawa diasporayê de li Bakura Kurdistanê alternatîfê çê bikin divê em Kurd bingehga û bingeha wan projeyan bifikirin, deynin. Çima tenê ji Kurd Kurdan tê hevîkirin ku çekên xwe deynin û puşmaniyê nîşan bidin? Çima? Ew yek ji kîjan daxwazên netewî yên Kurd re lê rê hew tê. Daxwazên neteweyî yê Kurdan berê PKK'ê jî yanî berê PKK'ê jî hebûn piştê PKK'ê jî berdewam bikin. Kurd pişka PKK'ê jî hebûn. PKK xurasî bikin Kurd û Kurdistan tê hebitin. Bila kes wê pûşman tiştekî xurab nefikirin. Nêze bikin. Ew partî û ji bo ji rakirina doza neteweya Kurdistan hatiye damezrandin ne ne dikare Kurdan ji holê rake ne û ne jî û û doza netewiya Kurdan ji holê rake. Kurd ji tekoşîna xwe ya netewî bernadin. Tu dewî bernadin. Ew tenê ji xizmetkirina dewleta demkî ya Tirkiyeyê ye ew jî jî xwe nas bide. Ji ber ku Kurd yekê bêne ser rêya netewî. Kurd dê tu carê di dew ji şerê xwe yê netewî bernadin. Belê niha temaşevanê heye em dikarin daviyê wê bêjin. Niha em dikarin pirsa ku entegrasyona demokratîk û ji hêla Ocalan dewletê ve tê bi Kurdan tê pêşniyarkirin bi rastî çi ye? Em ê wiha bibêjin. Entegrasyona demokratîk tirkkirin e. Entegrasyona demokratîk qebûlkirina ku tirk û ereb û faris û nîjadên serdest û qebûlkirina serdestiya wan di warên siyasî, çandî û hemû warên de ye. Entegrasyona demokratîk dew ji avakirina dewleta Kurdistanê berdan e. Entegrasyona demokratîk mayîna wekî kûleyên ji bo Kurdan e, wekî kûle bijîn. Entegrasyona demokratîk rastî komkujiya Kurdan e. Belê Kurdan gelek şer winda kirine. Gelek kûr kulandine. Gelek şehîd dane. Gelek şîn çêkirine. Lê wan qet birin rastî kûletî qebûl nekirine. Ji ber ku têkçûn û teslîmbûn, vindakirin, dew ji berdana rûmeta xwe ya heman tişt e. Divê Kurd wê rojî nekin. Belê temaşewanê hêja û bernameya me îro em hana dawiya bernameya xwe û mixabin piçekê û saetekê me li wera û aqivîn û heke me hîn acizî kirin û ez lêbirina xwe we dixwazim. Bi rastî em dikarin rojan, mehan û bi ser wan baqibin. Em ê hêj baqibin jî. Ewa bernameyek e. Em ê bernameyê dî jî dîsa gel mêvanê xwe û dîsa tunê û ji we re pêşkêş bikin. Belê temaşevanê hêja entegrasyona demokratîk çi ye û rewşa dawiya Kurdistanê û lîstikên nû li ser Kurdan û Bakûra Kurdistanê hemû parçeyê Kurdistanê tên lîstin û li vir qediya. Ez ê demekê nêzîkî de bernameyekê dîn li û li ser û dîsa û dengê dîrok çanda kurdî û an jî kê û yê em bêjin xeberê û agadeya rojane û ji we re analîzkirina mijara rojane de ji we re pêşkêş bikin. Bi nav xweşiyê de bimînin. Zor spas bo guhdariya we û bi xatirê we.